Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Vê hefteyê em li bajarê Mûşê li navçeya Gimgimê li gundê Mûnzûra ne. Kerem bikin em bikevin gundê Mûnzûra. Mamo merheba tu çawa yî tu baş î? Merheba merheba bira zî hûn xêr hatine ser çava hatine. Ser û çav neyêşin gelek sax be em sipasiya te dikin. Em dixwazin ewilî te nas bikin navê te bi xêr? Navê min Qutbedîn ez ji gundê Mizûra me. Serçavan apê. Vartoyê gundê Mizûra. Serçavan apê Qutbedîn em dixwazin hinekê berfireh hûn gundê Mizûra çi dikin? Gelek sax be. Wala em deh 15 mal in gir arqebeyê hem in. Tu zanî? Ondan sonra em heywan da uğraşmış dibin. Yani ê me diwartine pez de. Awayekî dî jî bibîn çi rêya. Çend sal e tu li gundî? Ez bira gunda bûm im. Bira gunda bûm im min du dönem muxtarî jî kirî. Ava hinkî sorumê me heyî rêya me rêya me qaşo hinkî asfalt kirî nav gunda xistî birî wê derê wê derê nîvî da hiştin da rê çûne. Çima nîvî da hiştine? Nizanim ez jî nizanim kî. Ha te du dönema muxtarî kiriye deh salan te deh salan nekarî çareser bikî. Erê. Ama muxtarê me basît e ez va min wa pez diçû min ê îna çê bikira. Muxtarê me. Ma dönema berî vê ne tu bûyî? Dönema berî wele nekirin. Ez pir uğraşmış bûm nekirin. Re jê dernediket reyê me a partiya nediçû. Jiyanê wî de me re dida partiya xwe. Ji wî de nedikirin. Mesela ez çûm kîjan daîrê min gava navê gund digot şamila seçimê vedikir digot te re nedayî em nakin yani we gerçek e yani. Ma wisa rasta rast jî digotin? Ma wisa rasta rast digotin? E wele rast rast digot. Ez bi xwe jî çend cara çûm özel îdarê Min keniya got muxtar tu xwe got re got nêve derketî min jî got hata min got jê re derketî min raqsa nekir min got ew şeş heba jî min da tu zanî ayla min dayî yanî dine yanî min got belkî rêya gund çê bibe te fehm kir derxist çar derxist çar reyê got muxtar wele çar te şeş nede te çar dayî gotinê min jî dorî derneket derneket û dawî de Êdî 99 gundê Vartoyê de heme hemen giş asfalt e. Pirrê wan jî sicax asfalt e. Ava çar kîlometre rêya me çêkir. Ji nav gund derxistîn Sêgir, Dapak. Gundê me derxist anî li Dûraxê da sikandin. Rêya me çênekir baba. Wisa tîne rêyê tîne ber kepî hew nayînin da ku hûn pê biqehirin. Rê rê çênakir rê çênakir car din jî erbê me kir wir de dûman e. Ez bi xwe ji koha salixî me. Tu zanî yan dûman min re zerar e giş heywanê me dûmankî radibe tu zanî yan heywanê me re jî zerar e. Te deh sala muxtariya vi gundî kiriye. Ez dikarim pirsên berfireh jî ji te bikim wê çaxê. Niha ev gunde kengî were ava ye û ev nave çawa lê hatiye kirin, çend miletê di cuda an jî çend eşîrên cuda eger ku eşîr hebin tê de dijîn. Em dixwazin hinekê behsa van tiştan tu ji me re bikî. Va gunda kîna tarî de gava ava bîye nizanim. Va gunda esas tebirkolê wî elevî bûne. Em dibê elevî elevî bûne ê me koçer bûne. Bavê yan kalkê me koçer bûne. Zanim bira koçerî Serê çiya heywan mewan xwedî dikir. Wana wî zemanê helde vêrgî hebûne. Va cîranê me berê te bi kolê gund. Tu zanî helde vêrgî xwe demiş nekirine. Ê vana yê me zengî bûne hatine. Bira vêrgî wan ödemiş kirine gunda yerleşmiş bûne. Bicih bûne. Navê gund Munzuran e. Munzuran e. Navê me eşîra me. Dibe ku ji Munzur hatibin. Eşîra wan Mêrî Mêrdînê Qizilbaşa jî ev e. Mala Xizojê re dibê. Du eşîrên cuda tê de dijîn? Du eşîrên cuda di vê gundê de dijîn? Ê mala Xidwa me me çûyî malkî du malê wan mayî araziyê xwe dane me çûne malkî du wan malê wan mane. Dibe ku ev xelkê vê derê eşîrê vê derê ji Dêrsimê hatibin? Na em esas em Moxilî ne em Tuncelî hatine. Tuncelî. Tamam ji Dêrsimê hûn hatine. Dêrsimê hatine erê. Erê ji ber ku navê wê Munzur e dema ku min alî ji navê wê bihîstin min got dibe ku ev e ji we alî hatibin ji ber ku nav ji wir girtiye. Eyn can da ji Dêrsimê gava hatine emanê Munzur e ayrî heye ya çem cera dibê. Be dema ku hûn hati gund ava bû yan we ava kiriye? Gund na gund min goya belê cîranê me ava kirin tevkolê Gund ew bûne. Tu zanê me esa mezra Sêgirê bûne. Mezra Sêgirê bî vana gava hatin bira vêrgî wî çayê here arazî heywan vêrgî mîrgî hebî çi bê demjî nekin. Wa cê me zengî bûne hatine dane. Dane yeleşmiş bûne. Yê e cil bûne erê. Ê baş e apo em hindek dî biçin nava gund û bigerin pirsên xwe kesên cuda jî bikin dawiyê de gotineke te heye? Na gotinê me ê me godarî dike te hev re selav dikin. Xwedê ji we razî be. Mala we ava. Mala te jî ava, em spasiya te dikin. Em nasîna te keyfxweş bûn, dem baş. Cew baş. Ser çavan. Roj baş. Apo merheba silav û rêz. Ser çavan, ser seran, hûn xêrê Xwedê hatine, ser çavan hatin. Gelek sax bî, xêrimdar bî, em spasiya te dikin. Navê te bi xêr? Spasiya we dikim, navê min Hecî Hesen, Hesen. Tu Hecî yan hima navê te Hecî Hesen e? Na, na navê min Hecî me. Baş e, Xwedê heca te qebûl bike. Em nasîna te keyfxweş bûn, em hatine me qesta te kiriye. Em dixwazin hinekê berfireh tu ji me re qal bikî, tu li vêrê jiyaneke çawa didomînî, debara xwe bi çi dikî, gund gundekî çawa ye? Ser çavan, ser sera tevî qenala xwe hatine. Wele di gunda de, di vî gundî de mesela gunda îşê gunda ser heywan cilixêne. Ewa wan gê çima wan, ewa wan ser heywan cilixêne gunda de. Ama yekî dinê jî mesela va gunda te re gav dan anlatmış kir va gunda mesela kîjan tarîxê de hatine virada yê leşmîne mora gund 1952 de va gunda yanî mor dayî bî gund. Berê mezre bî, mezra van gundê jor bî. Ez zane kalikê me jî hera ji Tunceliyê ji ew ya Moxiliyê hatî. Moxil de Moxiliyê hatine. De wer divê jî divê du bira bûne hatine vê dera yek Quba û yek Basto. Îşte em jî Moxilî ne, em ji Quboyan e. Te re bêm di vî gundî de cîranê me yê Elewî hebûn, cîranê me yê pir baş hebûn. Vana gava hatine vî gundê de berê va malekî mezire bî hatî vê dera vira da vana ji vana îdê kerrîne çer kirine û çaxê vêrgî mêrgî hebûne anî hatine vana zengîn bûne anî hatine vana di vî gundê de yê leşmîş bûne bav kalê me îdî wer tê de nav vî gundê mezûra tê de mayî heya niha ew cîranê me yê Elawî jî ew jî hîkî wan eraziyê wan hîna di gund de heye, hîkî wan jî derketine çûne Îzmîrê, Îstanbulê. Ez zanî wele jiyana gund jî sade bi heywan cilixê bi heywan cilixê îdara xwe dibîne. Başqaya hîkî piya me wan Ewropa hene, derva hene, Ewropa hene. Yanî pirrê wî esas li Ewropa ne, îdarê wan bi wî dibe. Li gund jî panzdeh şanzdeh xane ana li vir a dimîne zivistanê. Havînê tênê, havînê yekî ê qurbetçî tênê. Wala jiyana wan jî ew vî qeydeyî. Ew qet ji gund koç kiriye an gund her tim ava bûye? Gund koç kirin qurbetçî çûne Alman, çûne Îzmirê, Îstanbulê. Gava gund koç nekira Na 150 xanê bû. Koç kirine li vira hindek heyî panzdeh şanzdeh mal nayê gund koç kirine. Gund koç nekirina na cî tune bi te xanî çêkirina. Sedema koçê çi bûye? Sedem. Sedema koçê îdarê. Îdara dunyê me ser madî. Mesela madî çûne. A hêkî wî jî hêkî wî jî. Harkî li vê dera dil min hatî ketin nav hêrs bûne jê xeyîdîn yanî jê cîrantiya hev hevçûn çêbû yekî wî jî seba wî derketin çû. Erê. Ê baş e apo em spasiya te dikin bo va parvekirinên xwe ji dawiyê de çi gotinê te hene? Dawê gotinê me herçî herçî dênemişteke viya selamê min ji gişta re heye. Ez hûn jî kanala we ser sera ser çava hatî spas dikim li we re ser çavê me re hatî. Em jî spasiya te dikim nasîna te keyfxweş bûm bi xatirê te. Ser çavê min ser çavê min jî ez spas dikim ser çavê min re hatine te re bibê me hûn ji wê derê heya vê dere ser çavê me re hatin. Estexfirullah her hebî. Xwazim ewlî te nas bikin navê te bi xêr? Beyhan. Serçavan hevala Beyhan, tu li vi gundê dijî, jiyana xwe çawa didomînî, hinekî ji me re behsa xwe bike. Wele jiyana xwe em tera bêriyê ji bîriyê tê. Tu ji bêriyê tê niha? Ê, wele em bîriyê hatin tezê. Hûn her du bi hev re? Ka tu ji were cem me? Em hev re tera bêriyê. Dê were tu ji were cem me, ji dûr dûrahî naaxivim. Ew jina birayê min e. Ha, te got bûka min e, ez ma me şaş, min got ka min got ka ev zera kurê te ye. Zêya min e. Em hev re tem bîrî tînî. Hûn hevalên hev in. Ê em hevalê hev in. Em qîzê apê hev in. Qîzê apê hev in. Çi xweş e hûn rûken in jî. Em navê te jî hîn bibin. Navê min Songül e. Serçavan hevala Songül. Hûn demê xwe di gund de çawa derbas dikin, rojê te çawa diçin, hûn jiyana vê derê razî ne yan ne, hinekî ji me re qal bikin. Wele em bê em razî derê em razî nin. Çunkî em sibê heta ber yanê wer tê û terû şa dike tê hewer reş bîş dibe tere bîriyê wekî di jî wer yanê derbas tê tere. Dê înşallah tu yê razî bî. Heyata gunda wele zor e. Me û tê tere zor e qe nasekine. Heyata gunda kî bibê rind e rind nine. Ama niha her aliyê tu yên rind jî hene. Hûn ser bi xwe ne, hûn karê çi kesê nakin, hûn hemû ser karê xwe ne, hûn ber mineta tu kesê nînin. Yanî ev xweşiyê tu yê ne. Dîsa tiştên xwezayî hene, tiştên doğal hene. Hûn qet behsa vana nakin. Tiştê doğal, wele tiştê doğal pir e. Wele tiştê doğal rind e. Bêrî û pez û war û yano gunda de her tiştê. Be dema ku hûn diçine bêrê hûn pezı didoşin şîrê xwe tînin wî şîrê hûn radikin danin yan dayikên mal jinên mal disekinin wê dikin. Em makînê dixin em xav dikilînî. Hûn ji penîrê xwe çi û çi çê yanî bi xelat got ji şîrê xwe hûn çi û çi çê dikin? Mast, rûn, toraq, penîr, tilim yanî her tiştî top dikin. Îsal kîloya penîrê çi qasê ye dema ku tê firotin? 250. 250. 250 înan 30 milyon e. Bû sî. Par biha bû îsta erzan bû. Îsal şîr erzan bûye? Penîr erzan bû îsta. Wele. Penîrê hewe giş yê miha ye yan yê çêlekan û bizna ye? Na yê me yê pêz de. Çêlek gundê me tune. Yê me çêlek û bizin hene. Bizinê. Çêlek heye bizin jî hene. Hûn ji pezê heman malê nadoşin ne? Hûn pezên. Pêzê xwe. Herek şewe pezê xwe tenê didoşe. Ê pêz xwe tenê didoşe. Hem kes her kesê xwe didoşe. Be bêra we dûrî vê derê an nêzîk e? Bêriya me wayê dê wistê rê we sîkî hê. Bêriya me ew e. Hûn pê pê çi diçin û tên? Xwe re piyatî em tere tênê. Ê be piyatî dûr be hûn çawa diçin û tên? Xwe re hêrsê re ter tê. Em sê hevê kadê. Hevalekî me dê ew jî şîr makînê dixe. Ya. Hûn dikarin me bine cem wê? Deme cem wî. Ha. Gomê bêx bêz vay vira jî hene zane hene ha. Ma hûn pazitî ne nava gund e? Ê heykî mê vay vira hene bêx û pêz zayî. Lawaz in? Zayî vay vira. Ha ma paz dest bi zayînê kiriye? Carê zayî ava cara din zayî vay vira 20 sal hene. Tê bêxê Ma hêj ne zû ye bo zayînê. Ê wele wî jî ana zayî ê hene hene. Ha pêz vay goma de jî. Ha goma de jî. Kanê ne? Ê mê jî gomê de. Ha pêz mê. Ha. Neke gomanî va germ e. Wî çi bebek in. Heme pazê spî ye. Ê me ge qeqaş e pezê me. Pazê derdorê yê dî hemû sor bûye we qereqaş e. Na ê me qeqaş e, malê sor hez nakin. Ê de hadî min ben dem cem hevala xwe. Daha durist. Gulê gulê lêw gulê lêw gulê hûn strana jî dibêjin. Ez strana nizan bê min. Wele tu bibî. Dengê te xweş e. Na wala qet dengê min qet nîne. Ez hewe dibînim keyfa min xweş dibe. Way jintiya min şîr makînê dixe. Kanê jintiya. Ber makîne. Nê dengê makîna wê tê ha. Ew qizerana wî xweş e. Ya. Wele. Xwedê qewetê. Em dikarin bêne hundir? İzna te destûra te heye? Ê baş e ê be. Merheba, bereket be, qewet be. Merheba, xêr hatî, ser çavan hatî hûn çer in? Em baş in, spasiya te dikin. Tu çawa yî, tu baş î? Baş e, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji te jî razî be, her hebî. Navê te bi xêr? Navê min Hacer e. Ser çavan hevala Hacer. Nihe jintiyê te ez dame gel xwe em heta cem te hatin. Ê. Me got ka em lê binêrin tu şîrî çawa li makînê dîdî. Hala şîrê te qediya. Ê em şîr lê dixînin dike penêr. Penêrê îmansiz. Ma çima penîrê îmanî ne çêtir e? He? Penîrê îmanî ne çêtir e? Ê çêtir e em ê difiroşin viya. Be hûn yê îmanlî dixwin an yê îmansiz dixwin? Em îmanlî dixwin. Ê îmansiz em difiroşin. Em ha lê dixînin, em aviya dikê penêr êdî jî dike rûn. Ev şîrê te tenê ye an şîrê jintiyên xwe filan jî hemûyan tu lê didî? Ê na na ê jintiya min jî wa ê jintiya min jî xwe lê dixe. Em lê dixe dike penêr. Ev ev cure makîne makîna berê ye? Ê va ê berê ne. Ê Makîne çend salî ye? Wele 30 salî heye va makîne. Tu jî çi ye bêrê? Ê. Em tere bêrî em pez doşe tîne şîr lê dixe. Hema her hûn jintî herek bo xwe diçe. Ê. Ê her kesê xwe doş pezê xwe. Demekî pazê we gele ye. Ê pez hey ê. Be tu ji bilî bêrîtiyê birî tiştên dî tu demê xwe di gund de çawa derbas dikî? Wele gund jiyana gund zor e. Em çer derbas dike. Heyata wî tune, heywan e. Em heywan re uğraşmış dibe em wekî dinê çer dike. Ew e yanî jiyana gund de mirov heywana xweyî neke, giyayî ne dirû debar jî nabe. Wele wekî di tişkî tune gelira me ew heywan e. Em bi heywana derbas dikin. Mesela îşê me ew îşê gunda em terin bêriyê pez doşti tênê şî li makînê dixin terin berxa berx zar û terin ber. Siheta hewe xweş dema ku kar û barê hewe di hemû diqede hûn şêlê xwe pêk tînin hûn bi hev re çi dikin hûn demê xwe bi hev re jin hûn çawa derbas dikin. Em rûn didin em çay dixwin em rûn didin em îşê xwe dikin em çi bikin wele. Jiyana gunda ew ê wele. Heyata gunda parîkî zor e. Ka hinde şîrî lê zêde bike bila makîne te vala nesekine. Makîna min xilas bû şîr. Ha te şîr qedan? Ê baş bû em gihiştinê. Ê tamam. Dawiyê de çi gotinê te hene? Na, Xwedê ji we razî be. Pir serpas dikim û hatine vira ji bo we. Tişkî gotina me tune. Xwedê ji we razî be. Zor zor spas dikim. Em jî spasiya te dikin navsîna we. Pir keyfxweş bûm. Xatirê te qewet be. Oxir be. Xwedê ji te razî be. Xwedê şixula we jî rast bîne. Hadê hûn bimîne bi xêr. Gelek sax bî spas. Me xatira xwe ji we nexwest. Kanê hevala te? Were were hevala te. Hûn ji hevdu nave bin ha. Hevala tu dest pê dikî paşê ew tê. Ez ê xatira xwe ji we bixwazim. Tamam. Tamam. Xêr hatin Em spas dikin ji bo alîkariya we. Em jî alîkariya we re spas dikin. Hûn ser çavên me re hatine. Xwedê ji we razî be. Hûn jî bimîne bi xêr. Gelek sax bî. Em nasîna we pir keyfxweş bûm. Bi xatirê we. Em jî pir keyfxweş bû. Xwedê ji we razî be. Her hebî. Xwedê ji we rast bîne. Mala te ava. Her hebî. Spas. Merheba, çawa yî baş î? Serçava, serçava hûn baş in, hûn jî xêr hatinin, serçava re hatinin. Gelek sax bî, em spasiya te dikin. Navê te bi xêr? Baş e, navê min Güven e. Serçavan hevalê Güven. Çavên spas dikim. Em niha ber ku ve diçin? Em îro ez ji ber vira em çem tere vira divê Gyarê Kaniya em ber binê Gyarê Kaniya diçin şu an. Me got em wî derê devê wî çemê de ez ji bona vî çemê vira wa berjêr yanê te ra bivîmê biakifim ji we re tişkî bivîmê. Wî derê ji te ra bimê zemanekî Ciyê pîknîkî bû, milet diçû wir pîknîk dikirin. Yanî av mav giş hat birînê, mesî mesî giş tê de eş bû, heywan tu canlikî nema tê de. Tu canlikî, heywan tê de nema. Şu an jî zar û tere xwe davêne avê û ava giş radyason e. Du gunda hev ra, gundekî vira jorê wî disa eynî sî çê bîye. Yanî zarok tere xwe davê wî avê, îcar em niha ber wî avê dimeşin. Ji ber ku hes ser çêk hate çêkirin hem zarar da jîndarên vê derê ye. Zarar da zaroka, zarar da gund yanê belkî ji bona helkî mafiyetê cardin rê me nîvî da îştî rê vî dera çêkirine büyük yanê tonlarca yirmî otuz tonlarca yanê yük tênê wir da terin rê xirav kiriye hetanê Sê kîlometre ji nav gund derxistin wer tê de hiştine. Nîvî de hiştî belkî wan hat wan zane bira aliyê vîya lew hat wan zane temamen giş tar û mar kirî yanî. Yanî jiyana vî gundê pir xweş bû berê. Pir jiyanekî Dema ku hes hatiye çêkirin qet pirsekî ji we kirin gotin ha riza hewe heye yan ne ji ber ku çem gundê hewe de derbas dibe. Bi rastî hevkî milet razî nebû. Hevkî milet jî ji bona mehfiyeta xwe Ji bona ewa xwe yanê va çema va ava giş îpotek kirin yanê. Rast e. Baş e em ber bi çem ve biçin hem em çem bibînin hem jî em li wir berdewam bikin. Ewa ewa ku em dibînin hese li ser. Ewa tu dibînî hes in. Hesekî ji vira terî wî derê pêsik metre yanê bir kîlometre zêdetir bikî. Kîlometrekî zêdetir ew jî vî gundê virayê gundê Dapagê em jê dibêjî. Yanê şu an va ava zuhayê yanê. Yanê qolan bîş dikin ev ra zar û tere vira xwe davêje avê. Vira jêr heya tere wî derê xwe davêne avê. Yanê tera bimê zar û sureklî nexweş sureklî em dibin tere xesxana. Em sureklî tera bimê qan talê li wan digire. Divê van zaran tere ku derê em niza ter em çer dikin zarok in yanê. Yani divê îlakî em tere xwe davên avê. Tere xwe davê av sar e. Rast e rast e. Zarareke mezin hanî hemû gundê derdorê jî hûn jî jê dibînin lê hatiye çêkirin. Ez û hêviyê da me ku hûn ew bikin lê lê bipirsin û rabe. Zêdetirê hûn zararê nebînin. Ez dorê te çît kirine ez barim em nikarin xwe bigihînin avê jî çemê jî ji ber ku çît filan kêşane. Rast bi rastî yanî vira van dera neçinînin gi dirî mirî ne û nikare here heta wî derê. Bi erebê belkî yanî wan tere wir bi erebê dikare here wî derê. Wî derê zaten ava yanî gördüğün gibi yanî gi hes qulamiş kirine yanî war qulam gundê jor gundê jor de jî yanî sî mîna wî. A û zarara wî. Ew gundên jor jî aciz in ji hesa. Gundê jor jî belkî hevkî miletê me bi rastî yanî ê mefiyeta wan heye. Yanî rastî mefiyeta wan heye dengê xwe nake ê mefiyet jî qe negihîştî. Yanî zarara wî gihîştî tabî kî. Zarar çî? Zarar ava ova ye, zarar ava doğa ye. Av mav giş tar û mar bî heywan meywan tê de nemayî canlı diyê heywan nema yanî. Yanî tabî kî ana vî çaxê han de bir sürü mesî hebû. Nod û ne gundê Vartoyê giş dihat vira. Dawa mesî digirt. Hem masî tê de nemane? Nemayî heywan diye canlı yox. Bitti yani bitki diye yok yani hiçbir şey hiçbir şey yok yani şu an hepsi ölü yani. Ji bona wê jî pir teşekkür dikim. Em spasiya te dikin ji bo parvekirinê te. Wekî din bivê me tune. Spas dikim ji bo hatina we. Tiştekî wekî de ez bimê tune ji bona viya min got ez wakifim. Yanî tişta herî muhîm di hemû cihan de tenê ne di gunda de hemû cihan de ji av e ya ku me li ser piya li herêma ser piya digire av e. Te qala tiştekî pir girîng jî kir. Em spas dikin ji bo vê parvekirina te. Dawiyê de gotinê te hebin em bigirin nebin em cardî vegerine nava gund. Spas dikim pir teşekkür dikim yanî ji bo hatina we pir sağ ol Xwedê ji we razî be pir spas dikim yanî gotinê me got boş nine van gotinana gerçekten zaman çiqwa terre aqasa em êze van dera de heqa etkilemiş dibe. Çiqwa zeman hêw da terre heqa insan etkilemiş dibe. Çünkü jiyana me ra av e. Av jiyana insana ye yanî gava av tune be heyat tune. Yanî ji bona viya jî me got em. Du kelîme em pêş ve bike bira bira her kes dengê me bizanibe. Baş e em hêvî dikin dengê hev bê bihîstin em spasiya te dikin dem baş. Êvala spas teşekkür dikim. Her hevî spas dikim. Apo Cardî merheba, tu çawa nî, tu baş î? Baş im, Xwedê ji we razî be û bi xêr hatine û serçava re hatine û ji wê derê heta vira serçava re hatine, Xwedê ji we razî be. Gelek sax bê, em spasiya te dikin, em dixwazin ewilî te nas bikin, navê te bi xêr? Navê min Navê min Zudî, sû îsmiya min Bîngul. Birayê xwenga xwe re bê min Ara away. Zudî. Ne Zudî, Zudî. Zudî te re bê min navê kurmanciya berê de xwe re lê kirine te re. Navekî xweş e ha. Yê ku zû dibîne, Zudî. Wele, wele, wele Xwedê ji we razî be. Sax be. Niha me qesta te kir, me hinekî nava gund pirs kir, gotin ku dengbêjê gund hevalê Zudî ye. Me jî got em bêne cem te, em hem te nas bikin hem jî ji me re hin kilama bibêje. Demê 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 wê bê dewranê wê Gedê gelo sal û zemanê xirawa wa em tê danê wê wê. Erê demê li min bakî te yo bakî gurê we. Wele demê lêv dele derdê me pire me reqa we min hundirê we. Delal çima ji derê mala bavê me qabê me de we dizivirê. Demê demê bakî li me tê yo ji bayê sera wa Lê dixe li koxê bîngolên mêrgê wê eva me xela wa Hero kuro te dilê me kirî meqamê wê kul û derda wa Demê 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 wê bê dewranê wo. Ere demê bakî li me tê yo we digujîne we we Hêlal guliyê dara dixe pelê dara we diweşîne we we Halîkî dilê me kule yek derdê we yek birîne we we Bira kes keder û kul û birîna dilê we min evîne we. Eyvallah. Were tevnarînê tevnarînê lê tevnarînê Here te zar xweşê wê zar şirînê wê Hela memik sar bûne wê bi tamînê wê wê Rok ra te dima dilê min kirî meqamê kul û derda û avê birînê wê Were tewna arînê wê tewna arînê Hela narînê digo ez kewê wê wê em kewa narî wî wî Hela mêrîna xwe çê kirî wî wî vî berwarî wî Ez ê dibim ê vaciyê kotî heramî Mêrê xirab xwe re ca datîne wê em bi dil sarî wê were tevna erînê wê dilê zar şirînê. Hela narîne digo dilê me hêlîna wa teyrê bazî. Hela vî heywanî hêlîna xwe çêkirî. Li we tegê şerevdînê li ser dara mazî. Ava kurê lawê malba mîrata. Kezê çawa bikim bi ramîsan kî bi dudiya wa na bi razî Ela viya goştê min xwarî mayî hestîkê min ê wê rût û tazî Ero marisê lawê marisa ji Xwedê bitirse tu ji min wê çi dixwazî Were tevna arînê wê lê zar şirînê. Hêla narînê digo dilê min hêlîna teyrê wê perbeleke wê wê. Hêla vî heywanî hêlîna xwe çêkirî. Girêk dikî wê ca şileke wê wê. Hêla Rebê alemê qedera jina çê. Li serê kotê heramî mêrê xiraw av cave meke we em bira wele li dinyayê gelek zehmet e we gelek zulm e were wey narînê wê zar şirînê wê ax ez dimirim bi vê kul û bê birînê. Siheta te xweş. Êdî Xwedê ji we razî be. Xwedê ji te jî razî be me tu wastandî. Ser çava Xwedê ji we razî be. Gelek sax bê em spasiya te dikin em nasîna te keyfxweş bûn. Dem baş. Xwedê ser çavê min re hatine û ser serê min re hatine. Ê min tirsa berxên te birevin ez hêdî bêm da ku berxên te nerevin. Hatim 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 hinekî tu ji were cem min ma her ez ê bêm. Na tamam tu çawa nî? Başim te? Ez jî baş im, sipas. Navê te çi ye? Çekdar. O çi navekî xweş Çekdar, ev navê hinde mezin, ev navê hinde xweş kê li te kiriye? Tu nizanî kê navê te dayne ser te. Navê te kê li te kiriye? Çi? Ev navê kê li te kiriye, navê Çekdar? Apê me. Hew, navekî pir xweş e ha. Tu çi dikî nihe, tu bi çi ve mijûlî? Tişt ne. Ê ka nê tu paz ve mijûl eve kavir in, eve lawaz in, eve mih in. Ma berx e. Berx in? Ê. Li berxa tu lê dinêrî? Ê. Hemû karê te ye? Ê. Tu heta ku derê dibeyî bo çerê? Heta hewra jor. Serê siherê saet çendî tu derdixî ji bo çerê? 19. 19 çi ye? Saet heta 19 ez kurmancî sayî nizanim. Tamam dema ku siherê tu radibî tu bo çerê dibî ya? Saet çendê tu şiyar dibî? Dikindir. Na na saet çendê tu şiyar dibî dibî. Saet çendê ji xewê radibî? Ez saet 6. Saet şeşê radibî bo çerê dibî. Saet çendê vegerî? Saet çend araz kî? Tamam tu dibey tu çerînî ya? Çi? Çend saeta tu pazı tu kavra diçerînî? Berxan. Şeş saet. Şeş saeta tu dimînî. Tu xwarina xwe vexwarina xwe jî bi xwe re dibî? Ê. Tu çi dibî tu xwe re? Dayika te ji te re çantê dadigire da tu ku li wir da ku li wir cihê dûr tu tiştekî bixwî. Şîran dixwim. Ê tu şîrij ku tîne ve berxin. Bizinê me jî. Bizin jî hene dema ku tu dibî. Ê bizinê me jî. Ha. Ê ka. Vana vana dimije. Erê. Veqetandî. Ha dimêjin dema ku tu diveqetînî tu li wêrê xwarina xwe xwî û tu tînî. Herê û herê. Be jiyana gund çawa ye? Tu demê xwe çawa derbas dikî? Rind e. Ya. Tu çiye mektebê? Erê. Çiye çenda? Şeş. Tu zîrekî mektebê de? A. Tu zîrekî? Erê. Jêhatî mektebê de? Ê. Ê baş e jê hatibe çekdar. Wek navê xwe be. Wek navê xwe jê hatibe. Tamam. Tamam? Tamam. Dawiyê de çi gotinê te hene? Çike? Tiştekî tu dixwazî bibêjî heye? Nîne? Nîne? Ê tamam min xatira xwe ji te bixwazin. Em nasîna te keyfxweş bûn. Ji te re qewet be. Görüşürüz. Ne görüşürüz. Bijî bi xatirê hewe. Dibêje bijî bi xatirê hewe. Ji xatirê hewe. Gelek sax bî em spasiya te dikin. Niha me qesta ser û çavê te ser gula bin. Me qesta gulê te kirin. Te wisa xweş xemlandiye dora xaniyê xwe. Te wisa xweş çêkiriye, bala mirov dikişîne, mirov hez dike bê jor. Gelek spas dikim bo alîkariya te û bo wêka te. Ez ji te razî be. Ez jî spasiya te dikim. Te jiyan dike gere dev dorê me re gere baş bibe. Em dervê welat jiyan dike. Em ne li vir ane. 31 sal ez bajarê Alman jiyan dikim. Ez bi xwe jî ji vî gundê me navê min Xelîl e. Sodî pişt navê min jî Bîngul e. Vajê ma xanima min e. Em hatine vira îznê du mey ez vira me. Xwedê hez bike, Xwedê miyaser bike ez ê piştê vî. Tu wê derê welatê xwe dibînî? Ez na, welatê me vira ye. Elbette welatê me vira ye, jiyana me vira bî, em vira bi dayik bûne. Ama ez nav derê bûme Alman vatandaşî. Xwişka xwe re bibêjim ser serê min ser çavê min re hatine. Boyê vî ew ka we pêşdeçûna we we hat vira jî gelek kêfxweş bûm. Gelek memnûn bûm. Ser serê min ser çavê min re hatine. Em jî spasiya te dikin. Niha ev çend sal e tu tê û diçî, çend sal e te ji vê derê koç kiriye, kengî were tu vegeriyayî, te hesreta çi kêşa an jî tu li çi vegeriyayî, hinekî ji me re behsa wê bike. Em çiqas ji wê derê cîhan bikim, çiqas cîhana wê derê pêşdeçûn jî be, Hesreta me re welatê me re ye. Welatê me re ez vera bi dayik bûme. Ciyê me ro bi dayik be bi birayê me zimanê min e, zimanê dayika min e, gelê min e, miletê min e, ser serê min, ser çavê min e. Welatê me re xweştir qet çikî tune. Ez wê derê çiqas ciyana me her madî ha menevî pêşta çûbî jî ama di qasê welatê me re xweş tune. Min jî welatê xwe hez kir ez piştê 19 salan hatim vî welatê. Piştê 19 sala Teze ez hatim vî welatê, ez bûm mal ma vatandaşî ez hîn hatim. Ez hatim ez heqa hesreta vî welatê bûm, ji pêjer wî min hat vera xanî çêkir. Me xanî çêkir, ez her sal va donzdeh sal e têm vira terin. Dibe meha ma meha biharê me xilas dibe, ez têm vira du meha, sê meha, 40 royê goranê wî. Vira diskirim ca dibe ser wî derê. Zarokê me hene, Sê hev zarokê me hene, du keçê min û kurek me heyî. Ew jî wê derê ne. Du hevê wî zewicî ne. Yeka wî hîna ezeb e, unîversîtê dixwîne. Îsa Xwedê hez ke unîversîtê xilas dike. Zarê min jî wê derê. Jiyana me baş e ema çiqwa tu pêş jiyana te pêş de çûbî jî welatê me re baş e. Zimanê dayika me re, hesreta me re welatê me re. Ji welatê me xweştir tiştekî tune. Qisekî me kurda heye. Divê dala nebire dalî dibe dar xwelî merî bêwrt û bêwar. Em însanê bêwrt û bêwar bû heta niha. Çima em bêwrt û bêwar bû? Urtê me heye, warê me jî heye ama zimanê me qedexe kirin. Ji berê wî em gelek şûnda man. Em gelek şûnda man Xwedê hez ke pêşta çûyîna me heye. Yekîtiya me, biratiya me hebe Xwedê welatê me yê her tiştê me jî heye. Yekîtiya me, biratiya me weta tune be em gelek şûnda dibînin. Qisekî me kurda herî dibêje berê di malbatê de şa. Em înşallah Xwedê hez ke em ê pêşta bikeve em ê bi zimanê dayika xwe bi zimanê dayika xwe hem binivîsîne hem jî bixwînin. Rast e, eynen wisa ye. Hatina wê jî ez gelek gelek spas dikim û ser ser min ser çavê birayê xwe re hatine. Ez gelek jî memnûn bûm, kêfxweş bûm. Em jî spasiya te dikin, em jî di dîtina we gelek keyfxweş dibin. Em nasîna te jî gelek keyfxweş bûn. Em spas dikin ji bo parvekirinê te jî. Di gotinê te yê dawî hebin em bigirin nebin em ê xatira xwe bixwazin. Ser serê birayê xwe ser çavê birayê xwe gotina min a dayê gotinê min a dawî ew e ge em gerek hevdu re rast bin. Em hevdu re rast be. Ji hundirê malbatê ji dayikekî bûne du bira bi hevdu re rast nene. Weta bi hevdu re rast nebe em bi toplum olarak ji hevdu re rast ne. Em weta rast be em her tiştê pêş de dibe. Em rast nebe ew nabe. Ez gelê xwe ji miletê xwe rica me ew e em hevdu re rast be em pêş de herin em bixwînin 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 pêş de çûna me. Em weta bixwînin em dibe her tişt. Rast e em spasiya te dikin. Spasiya xweş be ser serê min ser çavê min kerem kir rûndin bira xanima biçikî min e. Gelek sax bî ser û çavê te neyşin ser gul û sosina bin bi xatirê te dem baş. Hay ser çavê min ser serê min û her du jî her du xwişkê min jî ser serê min ser çavê bira xwe ne. Estexfirullah her hebî. Belê temaşevanên hêja, em vê hefteyê jî hatin dawiya bernameya xwe. Vê hefteyê em li bajarê Mûşê, li navçeya Gimgimê, li gundê Munzura bûn. Heta hefteyek dibîmînin nav xêr û xweşiyê de. Dem baş.